Dem baş miletê me, eva mektûbê siyê ser bîndinê Mesîh û ser eleqê Kurda bi bîndinê Mesîh. Doxê em dibînin miletê me Kurd hirû meloyke doxê Mesîh dibê meloyke tên şivano ro tên xuyan û dibên. Ji we re hirû li bajarê Dawûd xelaskarek hatiye ew Mesîhê Xwedê ye. Wî nê bibînin zarokek hatî peçnandin di qindaqê de ye û bi melayîka re pir melayîke hatin xuyan û bi hev re stranek ruhî gotin. Miletê me Kurd em dibînin û mecûs jî hatin diyariya xwe vekirin û pêrzîn jê re kirin. Pir û Mesîh nehat manê Mesîhî ya tenê ya hat eqîda keçekê. Mesîh hat manê giya. Û em dibînin me got di dîrokê de di vîdeoyê silev de çû eleqê Kurda hebî û vîdeoyê didiyê çû Mesîh û hatinê wî bî kêrtik berî bîndinê û dî û me got heger Mesîh nebîba Kurdê me yê Îranê ê rizlemak çêkirana, Kurdê me Tirkiye û Kurdê me Ermînya û Georgia, Kurdê Kurdistanê her yekî ê bikta ev rizlema doxrî ye û çiqasa em ê li hevde biheyrînin. Miletê me Kurd lê bîndinê Mesîh tiştekî ruhî ye. Em dibînin pir kes hatin pêrzîn jê re kirin û şivan jê re hatin pêrzînê dikin û melayîke. Yanê Mesîh pir tiştekî rind kir gidoke ser erdê. Hat barê me rake, hat rehetbînê me rake, hat hezkirinê. Em dibînin di stranê ruhî de dibên selametil ser erdê û di hundir xelkê de şabînek, meserre. Mesîh selametiyê têke dilî te. Her yekî rehet û westî. Ez dixwazim duakê ji te re bikim. Ez dixwazim te dawetî jiyana Mesîh kim. Mesîh hat jiyanek ne bi te dê. Mesîh hat heyatek ne bi te dê. Mesîh nehat eqîdakê ya fikrek ecer ya hizbikî û partîkî ecer çêke. Wê ji tê tu rehet e, tu westî ye. Tu çûçik bi emir yan mezin e. Tu ji kîjan parçeyê ji Kurdistanê dibê. Mesîh hat manê giya. Wê ji tê heger tu rehet û westî ye tu kanê dû min re bibe. Mesîhê Xwedê ez te spas dikim tu da ke ser erdê manê me. Te ezman hêşt û tu da ke ser erdê ji bo gunê me, ji bo rehetbînê me, ji bo êşekê dilî me de ê em nikarin ji kesî re wildin. Mesîh tu tenê dibîsê çimkî hemî pêxember hatin û mirin û di bin erdê de ne lê tu tenê hat û tu şîn de vegerî ezmên. Tu tenê êşekê fiqara, êşekê însanî rehet, êşekê dilî bavka ê şikestî, êşekê her keskî tu dibînê. Miletê me Kurd jî dêşê. Miletê me Kurd jî di nalînê de ye. Em mê dikin û dua dikin tu werê selametiyê têke dilî her Kurdikî. Zengîn dibe fiqare dibe. Xwendevan dibe yan nezan dibe. Yan cotarî dibe. Her yekî westî û rehet selameti têkeve dilî wî. Her yekî nexweş, her yekî dûr û li xirbetiyê. Wek te destê xwe vekir li ser xaçê, tu ji miletî me re destî xwe vedikê. Em werin selametiyê û aştiyê û hezkirinê te team kin. Bi navê Îsa Mesîh. Ev dawet e ji hemî kesan re. Wek min gotî, Mesîh hat hezkirinê û aştiyê û selametiyê Xwedê xuya bike û aşkere bike ji miletî me Kurd re. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê û hezkirinê û nimetê û bereketê peyvê Xwedê de. Emîn.